Foto Deniz sunar. Baqlaş boxwe çavê bi kuzavî. Her bejî wey wey. Belê şabaşa xweşka bike. Şabaşa xweşka bike ji bo xwe çavê bi kuzavî. Şabaşa xweşka zaviyan ji bo xwe çavê hemî mêvanan ser û binê kuvetê. Şabaşa xweşka zaviyan ji bo xwe çavê bi kuzavî tevayî mêvanan. Wey bejî. Belê şabaşa xweşka zaviyan ji bo xwe çavê zavat ya birayê xwe Emer. Her negirî. Belê şabaşa serva baxınan bi 100 dolar kirdiyanî ji bo xwe çavê bi kuzavî ser û binê kuvete hemî dîlanê. Bejî. Belê ji tarafê xwe me heme îstî 500 milî diyarî ji bo xwe çavê bi kuzavî ser û binê kuvete hemî dîlanê. Şabaşa ser kuvete xwe me heme îstî 500 milî diyarî ji bo xwe çavê bi kuzavî ser û binê kuvete hemî damatçiyan. Wey bejî. Belê şabaşa xeyatîne 500 milî diyarî ji bo xwe çavê xweşka xwe dîlanan. Her bejî wey mala me. Şabaşa Yahya Üstünen, ji bo xwe çavê sazbende demal teliyên zêrîn ya mocan her bejî. Belê şabaşa bi bezaviyan, ji bo xwe çavê xêr hatine hemî mêvanên dûrî nêzîk, hazir bûne bo sefera gel xêrbê. Her negirî. Belê şabaşa. Her bijî wey mala me. Belê şabaşan îzê Eliyê 500 pilîngê diyarî ji bona hate çavê Zabatiya Ember her du çavê bi guzavî. Ey ey hatiye dîlanê weyla biradiye dîlanê hatiye dîlanê wey birayê mino hatiye dîlanê wey bije. Belê şabaşa me Mehmet Akın'ın 500 pilîngê diyarî ji bona hate çavê Zabatiya pismamê xwe. Şabaşa Mehmet Akın'ın ji bo hate çavê Zabatiya pismamê xwe Ehmed. Her bijî wey mala me. Belê şabaşa Ramazan Üstün'e ji bona hate çavê hemê Üstün û sergobendiya hemê Üstün. Şabaşa Ramazan Üstün'e ji bo hate çavê Zabatiya Ehmed. Her bijî wey. شما پایزابیان 500 پلیگ دیاریش بنا خود جام زباد یا کره خوا عمل بیکو خوا ربی های هر بجی وی وی. بله شما پایزابیان بنا خود جام سرگوبنده حتی بنه گوبنده همین داماد و همین دیوانه هر نگینی. بله شما پایزابیان بنا خود جام خیرهاتنا Ayla Üstünler ailesi. Ferhat'ın Üstün ailesi gel harbin harbici. Böyle şabaşa Edris Belkiye. 500 pilîngê diyarî ji bo hatê çavê serguven ya xanime hemê Üstün. Hey Keyada çeşini nevne merda her henge bine. Her keyada vay çeşini nevne. شباشا نعمت خورانم جبنا خود جابن پیروز بای داماد داماد خانه خواه از دنیا هر بجی و ایمان آمد. Hey, tashi, Şabaşa Mehmet Aliyan Ji bo Hadre Cavê Delala dilê xwe Xêr hatina delala dilê xwe Şabaşa Mehmet Aliyan Ji bo Hadre Cavê Pismamê xwe Ezabatê Emel Herbêjî Şabaşa Mîtadê Sînem Ji bo Hadre Cavê Tiliyê Zerîn ya Rojane Herbêjî wey wey Helbesta Yorgun Ömer Ji bo Hadre Cavê Mîtadê Sînem Wey mala wey. Yahya üstüne, bu Hazreti ve mal halaka barkınlar eylesi. Şabaşa Yahya üstüne, bu Hazreti ve mal halaka barkın eylesi. Şabaşa Yahya üstüne, bu Hazreti ve mal halaka barkın eylesi. Cemaatime. Şabaşa Selma Barkınan, bu Hazreti ve Kuzavi Hamime bana. Ben şabaşa Fırat'ım, bu Hazreti Çakalak, malu mesele ama. Şabaşa İbrahim Mithat Üstüne, bu Hazreti Şerif Ağa, Cemaat Şerif Ağa. Şabaşa Mithat Üstüne, bu Hazreti Şerif Ağa, her du çabevi malu mesele ama. Şabaşa Mithat Üstüne, ben satlı gidiyoruz, bu Hazreti ve Kuzavi Seru bene kuvvete hamidiler. Ben şabaşa Mithat Üstüne, bu Hazreti Dalala Kule Khwa Kecha Khwa, malu mesele ama Tahir Bici. Ben şabaşa İfne, şabaşa Heybet Akırı, bu Hazreti Zamay Khwa Dursun. Şabaşa Heybet, bu Hazreti Zamay Khwa Dursun o cemaat Dursun. Ben şabaşa Heybet Akırı, bu Hazreti Zamay Khwa Dursun o cemaat Ali. Şabaşa İzle Aliya, bu Hazreti Zamay Amara. Şabaşa İzle Aliya, ve Sakın bu Hazreti Erdoğan Çavay Kuzami Zamay Amara. Şabaşa Metazavi Fatmaya Pensat Biniş Bırakatri Zavat Amar. Şabaşa Metazavi Fatmaya Bırakatri Erdoğan Zavat Amar. Böyle Şabaşa Fartezavi Osmanış Bırakatri Zavat Amar. Böyle helbestan derdi evine, buna Hazreti ve Beyme Mithat Üstü. Ey vay beşi. Böyle Şabaşa Yahya Üstüne, buna Hazreti ve Mame Şerif Ağa. Her vay beşi. Yahya Kunaş buna خاطر سرگوبندی حتی بله گوبندی. Yahya Kunaş buna خاطر همین دیلان همین گوبندی. بله شباشا Yahya Kunaş buna خاطر هر دو تابع بگذاری تواهی میبانم. بله شباشا Yahya Kunaş صد بلش بنا خاطر همین دعوت که همین سفرام زبات بسمان خواه عمر. بله شباشا Yahya Kunaş 100 میلیون بنا خاطر تواهی میبانم. بانو مسئله آقا. دما. Şabaşa Cüneyt Gülenç. Cüneyt Gülenç ji bo xatirê Heybet, Semiha Açar û Aylawê. Mal û meselê var rêz û silav. Bejî canê minî.